Şahnazê milletê me. Azadiya milletê me Hüda Par, rizgariya milletê me Hüda Par. Azadiya milletê me Hüda Par, rizgariya milletê me Hüda Par. Milletê me Serhelep cebişine milletê me Dersim zilo وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. Şehri yönetecek ve sizlere hizmet edecektir. Bunu böyle bilelim. İnşallah Teala 30 Mart'ta zaferimizi de hep beraber kutlayacağız. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hûn alîkariya riya heqê bikin, wellahî ez ê ji alî we bikin. Elhamdülillah. Rebbê alemê alîkariya vê dawê dike. Rebbê alemê bariz açıq yardıma xwe ji me re dişîne. Aha we dî di pusula reyê de, di oy pusulasiyê de Rebbê alemê ma gelo yardimekî elenî ji me re neşand. Di nava 26 partiya Rebbê alemê sıra ewil a yekê a birinciyê da Huda Parê dîsa em mêze dikin bi tevî kêmasiyê me, bi tevî bêqwetiya me, bi tevî aciziya me her wekî bi sedhezara endamê Huda Parê, her wekî bi trilyona mal û milkê Huda Parê heye niha elhamdülillah li gorî partiyê din partiya me Huda Parê li Diyarbekir mala ku Huda Par pê nehesiyaye nemaye. Li Diyarbekir esnafê ku Huda Par pê nehesiyaye nemaye. Ez dixwazim ez meselekî ji we bêjim. Li Bağlara, li Muradiyê em li esnafa digerin. İxtiyarekî 70 salî. Hevalê me gotin wey başxanê Huda Parê ê Bağlarê dixwaze te ziyaret bike. Di bîrka wî de fotoğrafek heye. Berî wê şevê hevalê me ji Huda Parê mal mal geriyane fotoğrafê me navê me dane mala. Ev ya jî çav suretê me kiriye û ya xistiye bîrka xwe. Gotiye re'ya min ji vî însanî re ye. Oya min ji vî însanî re ye. İca hevalê me got xalo va vê însanî canî olarak hatiye bate. Ez çûm min distî maçî kir. Fotoğraf derxist olê min mêze kir. Got wellahî bavê min ji qebristanê rabe. Were ba min wellahî dîsa oya min ji Huda Parê re ye. Dîsa oya min ji vî însanî re ye. Dîsa got 12 heb ewladê min heye. Du hebûkî me heye. Wellahî yek bi yek wê giş bidin Huda Parê. Tekbir! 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 Gelî biraya, sankî we'd hatiye. Roj roja me ye. Ji bo wî hawî ev tava Huda Parê, ev şefeqa Huda Parê derketiye. İja mizgîn li we be, mizgîn li Kurdistanê be, mizgîn li xelkê Kurdistanê be. Wellahî ji niha şûn de xwediyê vî milletî Huda Par e. Ji niha şûn de xizmetkarê vî milletî Huda Par e. Ji niha şûn de bira zalim kain. bin. Bê Huda Parê li ser erda Kurdistanê bi xapandin, bi neheqî, bi zulmî, bi heqaretî nikarin tişkî bikin. Bira wer zanibin. Peyva dawî, Xwedayê min tu şahid bî. Ji bo na dem ketin vê rê. Me deriyê ceng û cîhadê vekiriye li alema kufrê. Heger alem nizan be jî tu zanî ya îlahê min. Heger alem nizan be jî tu zanî ya miletê min. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seçim büromuzu açıyoruz inşallah.